Îro hetanî nîvê şevê hêvî heye ji bo ku ew kesên birîndar in û ji nava binê avahiyan bêne rizgarkirin. Hevalê min ê kameraman bira hindekî nîşan bide. Îman, ev avahî avahiyeke heştqatî ye. Ev avahiya ku li we şiyaye di nava wê de li gorî agahiyan 32 cure yanî xanî hebûne. Zêdetirî 130 kesan li vê derê jiyan dikir. Li gorî amarên herî dawîn yên doh êvarî ku bi destên me ketine, Zêdetirî 86 kesan niha di binê vê avahiyê de ne. Doh ber bi serê sibêhe ve kesekî 65 salî ji vê avahiyê hatibû rizgarkirin, lê belê di nava avahiyê de li gorî agahiyan hejmareke zêde ya zarokan jî heye. Wek tu dibînî avahî bûye wekî xweliyekê, ev avahiya heştqatî bi ser hev de hatiye. Îman, ez dixwazim hindekî jî bi rastî behsa vê proseya erdhejê bikim. Hejmara qurbaniyên erdheja Îzmîrê di zêdebûnê de ye heta niha 51 kesan canê xwe ji dest daye. Tîmên rizgarkirinê li Tirkiyê berdewam in li ser hewlên xwe bo dîtina qurbaniyên erdhejê û rizgarkirina wan kesên li jêr avahiyên heriftî de mayîn. Li gorî dawî amar heya niha termên 51 kesan hatine dîtin, nêzî 900 kes birîndar bûne. Beriya du rojan zincîre erdhejan bajarê Îzmîra Tirkiye hejand. Yek ji wan 6.6 li gorî pîvera Richterê bû. Dibêjin nêzîkî 20 avahî û bînaya li Îzmîrê herifîne bi sedema wê erdhejeya ku pêşî du rojan çêbûye. Heta niha jî tîmên rizgarkirinê mijûlî derêxistina terman in li jêr avahiyên heriftî. Helbet birînên hejmareke zêde ya birîndaran jî giran in. Dibêjin zêdetir ji 20 kesan birînên wan giran in, xeterî li ser jiyana wan heye. Li ser vê mijarê hevkarê xwe Azad Altun ji Îzmîrê werdigirim. Azad dibêjin Di nava qurbaniyan de hejmareke Kurdan jî hene. Ji ber ku erdheja sala notan jî ku çêbû li heman cihî li Îzmîrê, li wê çaxê jî hejmareke zêde ya Kurdan hebû. Çi amarekê piştraskirî li ber destê te heye ku belê Kurd jî di heman erdhejê de bûne qurbanî û hejmara giştî ya qurbaniyan gihişte çi astê? Belê Îman, ya rastî ev devera ku erdhej lê pêk hatiye Kurd zêde lê najîn, zêdetir li Qadîfe Qele û her wiha rexê Qarşiyaqeyê dijîn Kurd. Lê belê di nava bêguman van avahiyên ku hilweşiyan de ne malbatên Kurd jî hene. Bi taybet yek şagirtê xwendevanê dibistana lîseyê ye. Navê wî Arda Baran Aydin e ji bajarê Dêrsimê û her wiha canê xwe ji dest daye di encama vê erdhejê de. Ev bi taybetî xortê ciwan yê Kurd li gorî agahiyan di dibistanê de gelekî serkeftî bûye û her wiha di azmûna ku ketiye de jî ji 120 pirsan ji 119 jê wan pirsan jî çareser kiriye û bi vî awayî bûrs standiye û derbasî dibistanê bûye li koleja Îzmîrê. Ev aliyek. Aliyê din jî parêzerekî navdar heye Murat Duman wî jî canê xwe ji dest daye. Li gorî bi taybetî cureya parêzerên ya li Îzmîrê bi taybetî ên Bakurê bi taybetî Kurdistanê ku di vî warî de agahî ragihandine. Dîsa em derbasî piştî bi taybetî van agahiyên ku derbarê malbatên Kurd de li ber destên me ne me raber kir em hinekî jî behsa proseya vê derê bikin. Îman berî niha te jî behsa wê kir. Belê hejmara kesên ku canê xwe ji dest dane êdî bû 51 kes. Her wiha zêdetirî 900 kesî jî ji ber erdheja ku li Îzmîrê pêk hatiye birîndar bûne û her wiha zêdetirî 30 kesî esas ne tenê 20 kes zêdetirî 30 kesî di beşa çareseriya giran de ne Îman. Heta ji wan heft hebjê jî rewşa wan gelekî krîtîk e li gorî agahiyên ku em ji nexweşxaneyên li vê derê bi dest dixin. Îro em li ber avahiya Riza Beyên doh Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan serdana vê derê kiribû. Wezîrên ku têne vê derê yek bi yek tên li vê derê serdanê dikin û her wiha xebat û lebatên li vê derê ji nêzîk dişopînin. Ji AFAD'ê bigire heta bi dehan komên bi taybetî ên taybet yên rizgariyê li vê derê û her wiha li neh mintiqeyên heşt mintiqeyên din yên Îzmîrê amade ne. Wek tê zanîn 17 avahî hilweşiyabûn, ji wan 17 avahiyan neh lê xebat hatibûne rawestandin, li heştan hê jî xebat berdewam e. Yanî ev nêzîk 50 saet e ku ev xebat berdewam dike. Îro hetanî nîvê şevê hêvî heye ji bo ku ew kesên birîndar in û ji nava binê avahiyan bêne rizgarkirin. Hevalê min ê kameraman bira hindekî nîşan bide. Îman ev avahî. Avahiyeke heştqatî ye. Ev avahiya ku hilweşiyaye di nava wê de li gorî agahiyan 32 cure yanî xanî hebûne. Zêdetirî 130 kesan li vê derê jiyan dikir. Li gorî amarên herî dawîn yên doh êvarî ku bi destên me ketine, zêdetirî 86 kesan niha di binê vê avahiyê de ne. Doh ber bi serê sibêhe ve kesekî 65 salî ji vê avahiyê hatibû rizgarkirin lê belê di nava avahiyê de li gorî agahiyan hejmareke zêde ya zarokan jî heye. Wek tu dibînî avahî bûye wekî xweliyekê ev avahiya heştqatî bi ser hev de hatiye. Îman ez dixwazim hindekî jî bi rastî behsa vê proseya erdhejê bikim. Çima bi erdhejeke şeş point şeşan li vê derê ev qas zirar û ziyan pêk tên û hejmareke zêde ya bi taybetî welatiyan canê xwe ji dest didin? Lêkolînek hatiye kirin li gorî vê lêkolînê di sala du hezar û bîstan de li nêzîkî 12 welatên cîhanê erdheja bi şida şeş point şeş û her wiha şeş point nehan pêk hatiye lê belê li van deran tu kesî canê xwe ji dest nedaye. Lê belê li Tirkiyeyê mixabin wek tê zanîn pêşî li Elezîzê erdhejek pêk hatibû û her wiha 41 kesan canê xwe ji dest dabû di 24ê rêbendana îsal yanî destpêka sala 2020an de. Niha jî hejmara ku bi taybetî ya erdheja Îzmîrê hîn diyar nîne lê belê ev hejmar li gorî agahiyan dibe ku derkeve ser 150 kesî jî belkî nêzîk 200 kesî jî bibe. Lê belê di vê lêkolîna ku hatiye kirin de Îman tê gotin ku li Japonyayê her wiha di heman demê de li Şîliyê, li Endonezyayê, li Yewnanistanê, li Giravên Solomonê, li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê di sala 2020an de bi şidda şeş point pênc û her wiha bi şidda şeş point nehan erdhej pêk hatine lê belê yek kes jî canê xwe ji dest nedaye. Baş e Azad, li ser vê mijarê navenda afatê li Tirkiyê çi zanyarî dane ku mumkin e erdhejeke din di van deman de çêbibe? Ji bilî wê yekê jî naxwazim dîsa te bibirim. Behsa wê yekê jî bike ew kesên ku zirar dîtine qerebûyên hikûmetê û veguhastina wan dê bi çi awa û mîkanîzm be ji ber ku ew bajarekê mezin û gelekê giring e, Serokkomarê Tirkiyê jî ji xwe li wir e. Belê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di vî rê de got ew kesên ku zirarê û ziyanên wan pêk hatine wê ji nû ve avahiyên wan rakin. Her wiha dê piştevaniya kiriyê bikin ji bo wan kesên ku bê xanî û bê mal mane. Ew kesên ku kirêcî ne, ne xwedî xanî ne di van avahiyên ku hilweşiyan de ne, Îman wê di heman demê de alîkariya aborî ji bo wan bê dayîn. Dîsa di vî warî de ferman hatiye dayîn. Hatiye gotin ew xebatên ku piştî xelas bûn li heman mintiqeyê wê dîsa avahî bêne rakirin. Di wan avahiyan de kesên ku avahiyên wan ji destê wan çûne û her wiha bê xanî mane wê ji wan re ji nû ve xanî bêne çêkirin. Ev yek ji xwe ji aliyê Serokê Parlamentoya Tirkiyê Mustafa Şentop doh jî hatibû rojevê lê belê doh Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan tam li vê mintiqê ew yek careke din dubare kir. Bêguman di vir de AFAD jî wan kesên ku li vê derê derd yanî ew rîska pêkhatina erdhejê ji aliyê AFADê ve jî wekî rewşeke gelekî krîtîk tê nirxandin Îman. AFAD berî niha bi demeke kin jî ji xwe gotibû yanî li Tirkiyê gelek bajarên xeternak hene ku xeta fayê di nava wan re derbas dibe. Yek ji wan jî wek tê zanîn Behra Egeyê yanî li gel Îzmîrê, Denîzlî û Aydin jî di nava wê xetereyê de ne piştî bajarê Stenbolê. Digot yanî divê bergirî bêne ragirtin. Lê belê halê hazir AFAD bi qasî ku agahî bi destên me ketine ji vir û pê de li Îzmîrê û her wiha bajarên wekî Denîzlî û Aydinê, Wê xebatên avahiyên ku bi taybetî temelê wan lawaz e dê tespîta wan bikin û wan avahiyan bi lezgînî tehliye bikin yanî vala bikin. Tiştê ku em pê dizanin îdareya di vî warî de ya Wezareta Navxweyî ya Tirkiyeyê wê xebatekê bide destpêkirin piştî xebatên li vê derê bi dawî hatin. Di heman demê de ew tîmên AFAD'ê yên ku niha tu dibîne li paş min kar dikin ya rastî ew jî kedeke gelekî gelekî zêde didin. Lê belê ji ber ku ew bi taybetî betonên giran bi ser hev de hatine xebata wan jî li vê derê gelekî bi zehmet diçe. Malbatên ku li bendeyî bi taybetî xizmên xwe ne, li bendeyî nasê xwe ne, wan jî li aliyekî aş dikin, hindekî moralê didin wan, hêviyê didin wan. Ji ber ku ew malbatên li vê derê ne bi sedan ji ber ku malbat li vê derê ne û ew malbat jî bi awayekî giştî Dixwazin di zûtirîn katê de agahiyeke hêviyê ji wan endamên AFAD'ê wergirin. Îman em ê niha xilas bikin ji ber ku niha li wê derê xebat dest pê dike û bêdengiyê dixwazin ji ber ku. bi riya hindek aletan li dengên welatiyên medeniyên di binê enkazê de guhdarî dikin. Zor baş e. Bi hêvî me kesekê din nebe qurbanî lê ser erdheja Îzmîrê hevkarê me Azad Altun zanyariyên herî dawî bi serê Îzmîrê sax. Li ser rewşa seqayê û gîrobûna baran barînê, hin dizanin em di meha yazdan de ne hê jî baran barîn li Herêma Kurdistanê nebûye. Çima nebûye sedem? Kesî jî bibe. Lê belê di vê lêkolîna ku hatiye kirin de îman tê gotin ku li Japonyayê her wiha di heman demê de li Şîliyê, li Endonezyayê, li Yewnanîstanê, li Giravên Solomonê, li Dewletên Yekbûyên Emerîkayê di sala 2020 de bi şidda 6.5 û her wiha bi şidda 6 point nihan erdhej pêk hatine lê belê yek kes jî canê xwe ji dest nedaye. Baş e Azad, li ser vê mijarê Navenda Afatê li Tirkiyê çi zanyarî dane ku mumkin e erdhejeke din di van deman de çêbibe? Ji bilî vê yekê jî naxwazim dîsa te bibirim. Behsa wê yekê jî bike ew kesên ku zirar dîtine qerebûyên hikûmetê û veguhastina wan dê bi çi awa û mîkanîzm be ji ber ku ew bajarekê mezin û gelekê giring e, Serokkomarê Tirkiyê jî ji xwe li wir e.